Li bajarê Pirsûsê Îbrahîm Kevok. Ez kê wera mesela mêr û çêqel hûn me ziman. Got mer û çeqel hebûne, vana bira bûne. Ê merkê derbasa wê hêla avê wê nikanî mecbûrekî her di hene wê hêla avê nikanî mer muhtace ewê bî çêqel bî. Mer divê bira û tikanî min jî bî wê hêla avê. Divê bira û bira wê ez e te bo me. Çeqel divê ez e te bo me ra divê mer xolestî çêqel digerînê Çeqelê ki avê re ajniyê dikê derbasa wê hêlê avê divê mer êne fehm dikê ku kê bifilitê. Êne yanî kanê tenê avê re derbasa wê hêlê bê divê ez vî çeqelî bikujim. Va çim min re timew dikê kê xayînî lê bike. Xayînî birê wa dikê ra divê kê pê bigirê çeqel wir de fehm dikê çeqel divê bira ez zanim me îşê te min qediya kê tu min bigrî min zehirlemîş kî min bikujî. Ama vê bîr meke min biralixuya te pir hez kir ez son defa tiştê ji te rica kim tu bikî. Çeqelî çeqele ya îlem oynawa ser xwe. Divê biravê biraw bêje son îsteyî wa bêje û ez te bigirim zihêrê ku te berim zetin tî cida vê avê de bifetisî. Divê biraw son îsteya min hûn ez kê sevem min teşmîş kirî hûnî vê hêlê tu jî vê xayîniyê min dikî ez kê eniyê te ramûsim ew du re jî çi dikî bike. Divê temam biraw. Ê çito mer serî xwe berve çêqel dikê mêr hajê tune feqîrî çeqel re divê serî wî çek û qwet dikê. Çito gez dikê sêrê xwe dikê divê ez çeqel im. Tu merekî tu hatî vê qulê nikanî min bikenî.